Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin. Vê sibaha Remezanê roja duşembê ez ê ji we re hinekî behsa taybetiyê Bismillahirrehmanirrehîm bikim. Menfaetê wê, karê wê na çiqas heye. Hûn ê me neecêbmayî. Belê. Menewî gotiya di Şerhilkebîrê de û Cami'us-Sexîrê de gotiya ev di kitêbê pirtûkê di umetê de meşhûr in yanî gelekî meşhûr in, muteber in. Dibêjî wextê Xwedê Teala Bismillahirrahmanirrahim nazilî ser wecê erdê kir, çiya hemû ji himmeta wê hejiya. Belê. Zebaniyê cehnemê ev gotin, Got ê ku Bismillahirrahmanirrahim bixwînî nakevine cehnemê. Ev Bismillahirrahmanirrahim 19 herf in. Melaîketê muwekilê yanî zebaniyê cehnemê jî ew jî 19 in. Dibe ê ku gelekî Bismillahirrahmanirrahim bêjî û bixwînî Xwedê Teala Xwedê Teala heybeteke mezin didiyê. Di nav alemê de bi heybet a. Hem li cem alema bilind ku melaîket in û hem li cem alema binî. Alema binî jî qismê wan a, alema îmanê, alema kufrê ya. Yanî cem însana jî kê, li cem melaîketa jî kê heybeta û qedrekî wan mezin heye. Ev va tişta ku Silêman pêxember di ser wecihê erdê de hukm kirî. Yanî bi vê Bismillahirrahmanirrahîm li ser wecihê erdê hukm kir. Vê cedîsanê halo dibêjî ev kitêba destê min de wêdarên hêja navê wê Deyrebî ya. Deyrebî ya. Ji xeynî vê na Eskerê Newewî jî eynî tiştî dibêjî û Eskerul Xezalî jî îmam kitêbeke Îmamê Xezalî heye ya Zikrê ew jî eynî tişt dibêjî. Dibê ê 625 cara Bismillahirrehmanirrehîm binivîsênî bi misk û sefranê Dubare dikim 625 era binivîsênî û bi xwe vekî Xwedê Teala heybeteke mezin didiyê, ti însan, ti mexlûq nikarin zererê bidinê. Bi izna Xwedê, Weqed cerebet hâze zâlike sehen welhemdulillâhi ev tişta hana jî kê hatiye ceribandin û sehîh e. Yanî ji bonî tecribê jî gelika tecribe kiriya, bi vî şikilî nivîsandina. Ji şerê însana, ji şerê mel'ûna xebîsa, ji şerê cinna Xwedê Teala wa parastiya. Bismillahirrahmanirrahim. Zanî. Yanî di heqê wê de wextê em enfeqe bûn me dixwend çiqas seydayê me ku hebûn di heqê Bismillahirrahmanirrahim de ev digotin. Digot kaînat hemû Di hundirwê Bismillahirrahmanirrahim de. Mana Quranê hemû di Fatihê de ya û mana Fatihê jî hemû di Bismillahirrahmanirrahim de ya. Alo jî tê gotin. Pêxemberê me wextê çû Mi'racê li kerwanekî rast hat, nexwest go kerwan qut bikî lê viya kerwên ma go dawiya wê werî. Cibraîl got ya Muhammed tu çima naçî? Got bera dawiya vî karwanî werî. Paşî. Bê Cibraîl got ya Muhammed heta qiyametê ev karwan dawiya wî na nayê. Pêxember gotê got ma barê va deva çi ye? Ê vî karwanî got hemû jî mana Bismillahirrahmanirrahîm e. Belê bi navê Xwedanê Delal û Dilovan Rehman û Rehîm. Veca ez bikevim bin mana wê na rastî xelas nabî yan tiştê ku ez zanim xelas nabî û ê ez nizanim jî pir in yanî. Bismillahirrahmanirrahîm navê Xwedê ku Rehman a û Rehîm a, Rehman xasê Taybetiya wê bi dinyayê ya û Rehîm taybetiya wê bi axiretê ya. Belê, bi wî hawî ez ji we re bêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi silametî bimênin, bi xêr û bereketa navê Xwedê delal û dilovan bimînin, Rehman û Rehîm.